Mamoste Îdrîs Heso endam kij endamê Partî Demokratî Kurdistanê Başûrê Kurdistanê li bajarê Oldenburgê. Êvara te bi xêr. Êvar baş, bo me serferaziya em di partiyeka xizmeta welatê xwe biketin û keleme çavê dijmina de bo me fexr û şanaziye. Başî birayê qehreman. Birayê min gelkî baş e. Ferq fexr û şanaziya ew zibala ku xwe bi ter te ser te te davêjî. Çima hûn wê zibalê ji xwe paqij nakin? Hûn çima hebkî ji wan re nadeynin? Çima hûn li hemberî wan derdakevin? Çima hûn tişta kin stûyê xwe û tiştê we ew tiştê ku haya we jê nine hûn bi zorê dikin stûyê xwe wek Partî Demokratî Kurdistan? Ez vê gazinê ji we dikim. Birayê ezîz, di her malekê de, di her warekî de, di her welatekî de, di her partiyekê de hemû corên însana wê tê de heyîn û hemû kes. Bes niho ez û tu jî noke serokên me û rêxistinên me haş me heye em çî diaxivîne. Ewan gotiye me ho bêjî na pirsiyar ez pê nafira ez û tu dê bi xwe axivîn. Noke ewan haş Tu ji çi re heyî? Tu ji çi re heyî? Bela xwe ji serok û rêxistina û veke. Tu ji çi re heyî? Tu endam ki ji endamê Partî Demokratî Kurdistan li bajarê Oldenburgê û tu layîfê wan dibînî. Bi navê Rêbaza Barzanî diştexilin. Xebera ji şerefa şervanê me re din. Xebera ji Qendîlê re din. Xebera ji keçikê gerîla re din. Xebera ji xwîna şehîda re din û destê xwe li sênga xwe din dibêjin em Rêbaza Barzanî ne. Çima tu qebûl dikî? Tu. Ka bes deqekê birayê qehreman min ciyê xwe bedil. Ê rûne li cihê xwe rûne te bi ku ve rê bavo? Min ciyê xwe bedil kir ji ber dengî zarot nivistîne te wel min kire kevmê çengo rastî jî babetê te tu yê tevlî hev dikey min divêtin çengo tu ez bînim tu xwe mandî dikey min nevêtin tu tevlî hev key. Xwe ned vî alî xwe ned vî alî wî alî tevlî hev didin ez nakim birayê min. Te endamek Ez ez ê pirsikê ji te bikim. Te endam te endamekî ji endamê Partî Demokratî Kurdistana Başûrî ya ne? Belê. Saet xweş. Niha ku ez rajim min raştiya van beyraqa. Tu ji endamê ye beşî. Ne endam im, na ez dilxwazê ye me. Ez dilxwazim. Na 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 ew ne ew ne şixulê te ez dilxwazê wan im. Ew ne şixulê te. Bêrgoz biştexile. Bide û bide û bistîne. Got min destê xwe li sênga xwe da. Got min got ez endam ki ji endamê wan im te hingî dikarê bêjê min qehreman Êzîdî tu bi navê wan şexilê. Rihê min. Başî ne tu bi qehreman Êzîdî re derketî mamosta Îdrîs qurbana çavê te. Bawer nakim zar rihê min. Ez ne zarokim lo. Xo bila noka beyraqa Kurdistanê ba. Ev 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 beyr ev beyraqa Kurdistanê. Beyraqa partiyek. Partiyek ji partiyê Ne partî. Ji te re partiye birayê min. Ji te re partiye ser sera beyraqa te jî ser çavê min ser serê min. Birayê min. Beyraqa te jî ser serê min rihê min. Ez alema temaşe me dikir xirizane. Tamam. Beyraqa partiyê cuda ji beyraqa welatî. Bêrgo bêrgo ez biştexlim kengî kengî şoreşa min a Rojava qebûl kir ku ev beyraqa ya Rojava ye jî bi şoreşa Rojava de ser serê min ser çavê min. Ez li dûv şoreşa xwe ma. Ez dilxwazê şoreşa xwe ma. Gelek partî lê ne. Ê? Partî gelek in lê. Temam, temam lê êgo temsîliya Rojava ke tu jî zanî ez jî zanim. Ev in. Lê min naxwazim bikevin vî mijarî. Ser serê min, serokê min, Serok Mesûd Berzanî. Serê te sax. Ser çavê min. Here mewzûî. Beyreqa te jî ser çavê min, ser serê min, rihê min. Beyreqa Kurdistanê. Ev ê go Ev ê go ev ê go destê xwe li sênga xwe din û dibêjin em rêbaz in. Belê. Û bi navê rêbazê diştexilin. Gelo heq e ku ev li ser we mehsûb e wek Partî Demokratî Kurdistan ku xebera ji xwîna şehîdê pkk re bidin? Na. Aya na. Şehîd hemû şehîdên me. Heq e Saet xweş. Heq e ku bêjin Qendîl bûye kerxane? Ew însanê hot bêjte wî bêexlaq e. Saet xweş. Çavê te maç dikim. Heqa go rabin bi şev û roj bedila go de bavêjin dijminê xwe bavêjin şoreşkî, şoreşa go bi hezara cangorî dane. Her kesekî pavê te miletê kurd û û kurda û bira ku jî biket ewî bêxilaf. Muxtar tu bi xêr hatî. Saeta te xweş çavê te maç dikim. Ruhê min mana wê evê go bi navê rêbazê diştexilin bi devê endamkî ji endamê Partî Demokratî Kurdistana Başûr ya Berzanî bi devê xwe dibêjê. Ev ê ku van gotina bêjin û ştexaliya dikin û vê bêexlaqiyê dikin, însanî, mirovnî bêexlaq in. Bêexlaq in, serokatiyê hajê nîne herekî bi xwe layvek vekir, erekî ewe kir, ew bêexlaq in. Serê min bi serokatî, serokatî, serokatî li ser serê min. Ez ji te ştexilim, ez ji te ştexilim mamosta. Mamosta ez ji te ştexilim. Te wek endamkî li bajarê Oldenburgê û ez bawer dikim Oldenburg heta Kloppenburg hemiçkî di bin destê te de ye. Rast e ne rast e? Amêrî rêkxistin. Rêxistin. Baş e. Gelo çima wek mamosta Îdrîs Heso dernakeve carkê di layîfa wan de nabê û çima vê bêexlaqiyê kin bi ser navê me? Sebeb çi ye? Ka xulam ya birayê xwe bike em tê ku dû bigirin. Belê. Noka di hemû partiya de, di hemû rêxistina de însan wê heyîn diaxivin. Bes ne ku partiya wê gotiye an hizba wê gotiye baweriya te bêt. Baweriya te bêt. Te qebûl kir, te qebûl kir, te dey nekir, te qebûl kir, te dey nekir manayê bi gotina te ya. Bes deqekê gudariya birayê xwe bike. Kerem bike. Roja birakujî sekinî, kurd kujî sekinî, dayikên şehîda hatin ji Amedê çûne nik Serok Barzanî. Hingî soz da gote ez nahêlim hincî min çêbit, xûna kurda bi destê kurda bête rêtin û zixûtatê duwelî û ê teqlîmî û dişmine û navxweyîşik û ehzabê ê dîvilankê de hemû ê diken ku xûna kurda bête rêtin cuamêrî ev şexsiyata her hevalê aştiyê û her hevalê aştiyê. Ew şexsî ye. Bes tu bo min ê dê behsê çekanî û efanî û û zêd û ibêdî kê wela êkî layfeka vekirî xeber da. Baş e tu diqarî nav û nîşanê tu derî Xwe li ser te mehsûb. Ne ser min mehsûb. Xwe li ser te mehsûb xwe li ser te mahsûb dikin. Ew xwe li ser te mehsûb dikin. Xwe kin stûyê te birayê min. Qebûl neke. Qebûl neke. Niha te hatî met'ema min te met'ema min dîtiya. Rast e ne rast e? Ma nanê li gelê xwarî. Deq saet xweş. Saet xweş. Niha yekî ji derve rabê were bikeve nava met'ama min û haya min jê nine bê ez îşçiyê qehreman im û here cem miştiriyê min, cem zebûnê min û û bi wan de pev biçe û xebera bikê wan. Gelo ne ji heqê min e wek şêfê wê met'amê, me'elmê wê met'amê ez herim sukiraya wî derê bigirim û wî devê dêrî re bavêjim ez bê tu ne şixulkerê min î, tu ne îşçiyê min î. Belê. Tu ji kudê hatî tu xwe kê îşçiyê min. Belê. Ji heqê te ya, ji heqê mamoste Qeys Heyder a, ji heqê her însankî ku xwe dikê berzanî, gol pêşiya van kesa bisekine, hek li pêşiya wan nesekinin, mana wê ûn şêwirmend û şîretkarê van kesa ne. Ka xulamê te bikim birayê ezîz. Dewleta. Xwedê neke xulamtiya dê û bavê xwe bike, deya bike. Kurdistan, mehkema û tiştê tu yê teyî nişte cakê ji wê nuqtê ji bigere. Di daxilî Kurdistanê de bawer bike noka ez Ser layvê behsê erdê êkî bikam, axivnekê bikam li mehkemê dê sibeykê şikayetê li min kin. Baş e ew kes ne li kê derkêne li Kurdistanê ne tehdîda li xebera den? Birayê min, min negotiye te wan bikişî rihê min, min negotiye te wan bikişî mehkemekê. Hera wek endamkî ji endamên Partî Demokratî Kurdistan deqakê, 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 deqakê rihê min bê li goz biştanim. Destê xwe li sênga xwe xa, bê ez endam ki ji endamê Partî Demokratî Kurdistana Berzanî me û ez ji Başûrê Kurdistanê me û ez ji cihê tesîsê me ûn kî ne heta ku ûn hatine bi navê rêbaza Berzanî diştexilin. Ûn kî ne? Dengê xwe li wan bike birayê min. Çima tu dengê xwe li wan nakî? Ew kesê Alaya Kurdistanê dane te pişt xwe. Antasurê Serok Barzanî û behsê erdê xelkê biketin ew însanekî gelekî bêexlaq e. Çankû mala Barzan geleka bi exlaq e û van tiştan qebûl nake. Miletê Kurd hemû wekî te bênadî gotî ê di xwe dan nê wekî babî ya. Yanî tu bê bêexlaq in yanî bênamûs in. Ew kesê li ser Live li Facebooka xebera bide te her Kurdekî bêexlaq e. Wê Tirk wê Faris wê Ereb la ber çingê wan bigirin. Yanî bêexlaq yanî însankî bênamûs e. Bênamûs e. Ew kesekî xeberekê bide te kurdekî. Wê her dijminê te. Birayê min we tev de hez kir, we tev de hez kir û tev de hez dikin bi navê endamkî esasî endam endamê Partî Demokratî Kurdistan dibêjê evê ku derkevin bi navê rêbaza Berzanî diştexilin û dibêjin Berzanî xwedayê me ya û em ji rêbaza Berzanî ne xebera ji xelkê re din. Însanî bêexlaq û bênamûs in û Berzanî ji wan berî ye. Çavê te maç in. Felen însaneke maleke têkoşer. Her bijî. Her bijî. Maleke bi hezarata şehîd wê teyîn. Ev axewa parastî û heta îro jî tu zanî çi 5 birayetî şehîd in. 8000 ji fam ji eşîreta wî di bin ax kirin Seddamî. Te malûmatê te mana babê te jî û bapîrê te jî ez gelek familya wan nasim mala Hisênê Hewrê însanek maleke netewî ye qewmî ye rêbaza Barzanî. Ez hêvî dikim hemû çik vê meqte'ê qut bikin û ji van kesa re bişînin ev kesê ku dibêjin em ji rêbaza Barzanî ne û xebera ji gerîlayê me re din fitnê di navbeyna miletê Kurd de çêdikin birayê min. Ez hêvî dikim û ji hemû çika re bişînin. Serok Barzanî ji wan kesayî berî a. Berî e ji wan kesa. Her bijî ji te re, her bijî mamoste Îdrîs. Eve ne axivna Serok Barzanî û çu cara tewcîhê tosa bi me nekirîne gotîne me xebera dene Kurda. Başî biraderkî bil vê derê daniye Şewket Şewket qehreman مبارح إدارة ذاتية طالع بيان رسمي إنه أي شخص يطلع على بسات باسم إدارة لا يمثلنا تفهم كر لا يمثلنا و em ê di wecihê wan de bisekinin تفهم kir ê di wecihê wan de bisekinin qebûl nakin birayê min Yanî ê di wecihê wan de bisekinin em jî wê hêviyê ji we dikin ku hûn jî di wecihê wan de bisekinin. Tu va roja li ber layîfê wan bê û tu tilha xwe bikê çavê wan bê heger ji niha û pê de hûn bêexlaqîkê, bêterbiyetîkê bikin ti elaqê we û Berzanî ji hev de nina û em zibalik halo qebûl nakin hûn însanî bênamûs û bêexlaq in wek te niha gotî. Birayê min Wek te gotiye birayê min. mîtên Tirkan a. Mîtên Tirkan e ne bi Serok Barzanî vena. Ew ê Kuro kar wê xwe bir bîne, kar wê xwe bir bîne, kar wê xwe, kar wê xwe bîne, ka ta rwê Em ê fêr bûn Kurdî nî mala ke netewî ne em. Em wesanê fêr bûn ji rêbaza Barzanî vî şiklî ye. Ne rêbaza Barzanî ew dikoşa dîvelankê ew ê dana Efrîn li ber çavê tu ana. Serêkanî li ber çavê. Her bijî Her bijî rêbaza Berzaniya esasî ya rismî her bijî çavê te maç kim ez van xebera ji Bes êk daxwaz min ez van xebera ji xwazim. Û het gişeng û hediye û xelat. Alay Kurdistanê dema te edanê ser wê derke. Ey bab. Tu kurê Kurday. Ser serê min. Tu kurê Ser serê min ez ê deynim. Ez ê deynim birayê min. Te soz da. Ez ê deynim bi şert. Te soz da. Ez ê deynim bi şert. Ez ê deynim bi şert. Belê. Ez ê deynim ser çavê min. Ez ê deynim ser çavê min lê ûn jî şertikî ez jî deynim ber wa bi şert ku ûn van kesa tilha xwe bikin çavê wan wan hedê wan de biseknînin. Bawer bike. Ji niha û pê de çênabê navê Berzanî bînin ser zimanê xwe. Çênabê bêjin ji rêbaza Berzanî na. Çênabê vê fitnê bi navê Berzanî di navbeyna Kurda de çêkin, te go mîtê Tirkan a, te go bênamûs û bêexlaq e. Û fi'len Barzanî em hosa fêr nekirîne em xebera deyne netewa xwe. Her bijî. Her em Kurd î û tu dibînî ser serê me ceng û û top û dûman e. Ti Tirk, Ereb û Ecem her sê şik Wê tên wê çi serê me dikin heta berî berî deh roja jî te dît çi film çêkirim Qasim Silêmanî serokê me diviya bila Kurda ew kan lawaz kan. Tê soz tê soza xwe bigire ya na û nê soza xwe bigirin wek rêbaza Berzanî ya heqîqî ya na. Em wê me em ne dimizewirîn birayê me min diyarîn çawa. Ew ê tên mizewirin. Her her bijî. Ew dimizewirin. Baş e rihê Tu tarîxê tu Baş e. Bes deqekê bêj me birayê xwe. Her kesekî derkete layvekê tu berî ew kê tarîxa wî bixwîne bawer bike tu dê zanî cehş bû. An Be'sî bû yan Mîd bû yan ew bû. Ev ne Kurdê dirust bûn. Na wallah. Em wisa fêr nebûyne. Kuro tu rihê min î. Aliye wisa. Hes bikin. Hes bikin evê gom navê rêbaza Berzanî diştexilin. Şêx Ehmed, Welîd Emro, Mesûdo. Şêx Ehmed wê rihêt xwe berde. Şêx Ehmed rihêt xwe berde wê diravî ji Qatar stînit. Qatar, Qatar. Evê go bi navê evê go bi navê sefhat vekirine Siqûr Berzanî hez bikin. Bê ma endamê Partî Demokratî Kurdistan ji Başûrê Kurdistanê çi bêjî? Em. Hûn însanî bênamûs û bêexlaq in hûn mîtê Tirkan a. Em biratiyê dixwazîn. Em kurdiyatiyê dixwazîn. Biratiyê dixwazin. Dergehê Sêmalka di rojên tengav ji hatiye girtin û heta vê deqîqê şik heke ne ji mala Barzan ba noke ba Rojava dergehê tu hinûd bûn. Bes heta îro jî mala Barzan pişta Mezlûm Kobanî ye. Û hingî jî min gote te li ser layvekê ket bête bîra. Tê bîra min. Anen. Û birayê Mezlûm Kobanî General deqîqa derkeftî ji Silêmanî û Hewlêrê wê çûye wê derkê xebata kirî. Ji Qendîlî hat. Me pişta wî ya girtî. Û pazarata gênc û xortê wekî te wê di vir kirîne wê der. Bes ne hemû tiştê gotinê ya. Ev qafîlata Şahînê Xêrxwazê Barzanî îro ke wê cil û berga û gazê dene xelkê me li Qamişlî, li Hesekê, li wê Şêx Ehmed. Şêx Ahmed abê divê em rêbaza Berzanî na. Kuro Şêx Ahmed Babayî Qatarî ez nasin tarîxa wî Xudanê riha. Walla wê ra tu bî ji ten miyestîne na ya Erdoganî. Û evê dijî ji xwe mîtê Tirkan e, ne mehsûb in li ser Partî Demokratîk Kurdistan esasî. Çavê te maç kim mamosta Idrîs Heso Careke dî ez bibînim alaya Kurdistanê li pişt te û welatê me ye. Ka çavê dijmina pak ye. Sozê xwe sozê xwe bibin serî ez ê soza xwe bibim serî ez xwedî soz im birayê min. Sozê me? Ma em devê xelkê nikarî bigirin kî dikar devê kûçika bigirin. Çênabe bi devê bi ser navê we biştexilin. Bi wa re derkevin. Bi wa re derkevin. Çê ew pê tiştexilî ka tu bo min virêka ka ez bo serî virêkam bo cum'etê me virêkam ka tu bo min virêka xwe dest zan kîne bes virêka bike. Bi wa re derke bi wa re derkevin başî na. Yek jê yek jê Navê. bi navê Ednan Mîrza ne apoçî ya û tişkî wî jî pkk re nîna wek min ez jî ne apoçî me. Birayê min deqakê. Xeber ji malbata wî re dan wî jî rabûye xeber ji wa re dana wan got wela însan kî pkk ye talî wî jî xeber ji Partî Demokratî Kurdistan de lê berî niha berî niha sedê vîdeoyê wan sedê layîfê wan got xeberik namînê Xeberik namînê, got şervanê me û gerîlayê me re nadin. Te fêm kir? Heger ûn wan nesekinînin birayê min, mana wê bi devê we ev tiştên gotin. Birayê Ez hêvî kim ûn li hemberî wan bisekinin. Qurbana çavê wan. Vêce niha gotina gotina wî ka birayî Ednan Mîrza kirine ew. Belê. Birayê min, hevalê min, kurdê min, Wekî gotî eger em nebîn yek deçîn yek bi yek helbestvanê mezin Cegerxwînî wa gotî ew kesêt îro hatîn dijmina wê defe'h kirîn. Vêt birakujî û kurdkujî peyda bit. Mala Barzan hinciyê sax bit û çavê tu yê sax bit bi xwedê kurdkujî nayête kirin. Vêca tu bi min nebêjî Ednanî Zêdî Ubêdî got. Ew însane tefsîla jinê dixwe nakin. Walla temsîla jinê dixwe nakin bêexlaq in. Çavê te maç kim. Gelek spas mamosta Idrîs Heso. Her bijît Silav û her rêz bijît ji bona te. Her bijît Kurd û Kurdistan. Kurdistana Rojava Her bi bijî. zûtirîn wext em bibînîn. Hol hola tawsî meleke her bijî. Hol hola ta heke Êzidî Silav û Êzidî ji koka Kurdistanê hata hata ew îtirafê vî dînî neke nabine dewlet ji baş bizan. Bahweriya bahweriya nedîne mamosta çavê te maç dikim û silav û rêz. Şev baş. Silav bo Serçavê min. temaşevanê Şev te baş. Serçavê min. Xêr. Oxir bê rehim oxir bê. Şeref û bi namûs piştî van gotinê Kak Idrîs got yek ji vanê got derkevê û bêjê Berzanî serokê min e û ez ji rêbaza Berzanî me jê bênamûstir çênebûye tarîxa beşeriyetê de. Başî yekî ji yekî ji yekî ji Berzaniyê heqîqî ji Başûrê Kurdistanê hûn bêexlaq û bênamûs kirin hûn kirin mîtê dewleta Tirk. Muxtar tu bi xêr hatî Muxtar Çavî Muxtarê Îspanya. Bêma hûn çilo bênamûs kirin hûn tirre kirin. Bêma çilo hûn kirin qondere de kerem bikin. Dexîl Kurdî birayê min zê te derbas kim. Ez ê te derbas kim kezeb. Êvar baş. Êvar baş qehremanê delal keko silav û hurmet ji bo te û tevaya Wey silav û hurmet. Belê kek Çavê min ser kekê min ez silavê xwe pêşkêşî kekê Îdrîs jî kim bi rastî mirov Na ne besê bimînê ev bes xera nabe birayê min ev besê bimînê û ez hêvî kim hûn wê meqtayê jêkin Ji endamkî ji endamê Partî Demokratî Kurdistana heqîqiya rastiya resmî bi ên û ev kesê ku derkevin û dev tavêjin şervanê me û şoreşa me û zimanê xwe li ser gerîlayê me dirêj dikin û dibêjin rêbaza Berzanî ne însanî bêşeref û bênamûs û mîtê dewleta Tirk in. Saeta saeta te û kekê Îdrîs xweş keko ji xwe însanekî dîplomatê bimeşînê û ew bikê bi rastî bêhurmetiyê nake niha mesela rexne tişteka û bêhurmetî yanî ji ewê mirovahiyê derdikeve em tucar bê Dexîl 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 rihê min. Nerîna te jî wek ya min e. Ez naxwazim tu gelkî dirêj bikê kezeba min û. Ez xwazim yekî biraderkî dijî ji Partî Demokratî Kurdistan ji min re şandiye. Kerem ker. Ê de baş e keko siheta Ew jî xwazê derja xwe bêje. Na na bêje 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 ya xwe bêje kezeb ya xwe bêje. Na min xwest got. Ji te jî re ji ber ku ez û tê ez û tê yek nerînin em naxwazin ê nerîna Na na min xwest got ser vê awa dema dawî ev şerê taybet got tê meşandin hinekî li ser biaxivim. Ji xwe Mijara min ava, mijara min ava. A bêje keko. Mijara min ava. Ez hêvî dikim camêrê weka kekê Îdrîs derkevin. Bêla ez îş ez îşev ji bo na van kesa derketim. Saet xweş keko saet xweş. Bêla ber berî niha layfik min vekir em gihan gi şesedî ew saet 80 ketine kir û nekirin xwe çirandin negiha pênsedî. Ya me giha şesedî birayê min û te dît îblaxat lê kirin qut kirin. Te fêm kir. Vêca birayê min layfa di doyan vekiriye. De keko siheta we teva xweş û bi raz hêvî dikim bi rastî jî yekî got ev jî bê wek got keke Îdrîs got tucar dijminatiyê neke û bêhurmetiyê ev ê got bikin wek te got siheta te jî xweş ez em ê pêşerojê li keke Îdrîs jî guhdar bikin em ê temaşe bikin ez hêvî dikim got keke Îdrîs li hember derkeve û dem baş silav û rêz siba saet li 8 ez ê layfa xwe çêkim ji ber ku îro ew taybet çêbû kekê Kamîl vekir siba saet li 8 ez weşanê vedikim ser şerê taybet dem baş silav û rêz. Kengî ser çavê min, ser serê min. Min sozek ji birayê Îdrîs re da. Ji Partî Demokratî Kurdistana Başûrê Kurdistanê re min sozek da. Birayê min û rabûn ûn hatin ser layfê van, we qondere kir devê wan, we tilaha xwe kir çavê wan, we got bes bi navê me biştelin û ne rêbaz in. Wek birayê Îdrîs gotî ku ûn cehşik in, ûn bênamûs in, bêexlaq in, ûn mîtê dewleta Tirk in. Tilaha xwe kir çavê wan, qehreman Êzîdî jî sozik daye wan, Ez ê wê alê, ala roj di nêvî de ez ê deynim ser serê min. Soz dikij we û soz dikij min. Hek min soza xwe nebir serî, mana wê ez însankî ji Xwedê re nelazim im, ez ne xwedî soz û qerar im. Em ê mamosta Kanî, mamosta Qeys, Kanî Qeys, Qeys Heyder, Bavê lava qurbana çavê te. Hêj wara maye, hêj wara maye, ez ê hêj jî rê, ez ê hêj jî wan bênamûs û bêşeref bikim. Bi destê camêra, destê Berzaniyê qenc, destê Berzaniyê welatparêz, ez ê wan pirrek û bênamûs bikim. Ji ber ku qehreman Êzîdî hat sahê birayê min. Ev pênc-şeş heyva min xwe dabû alîkî, bûbûn gurê har li ser layfa. Qeys, mamosta Qeys. Dîsa eblaxat el mekin birayê me. Dîsa eblaxat el mekin. Mamosta Qeys Heyder ew jî endam kij endamê Partî Demokratî Kurdistan, Partiya Berzanî ji Başûrê Kurdistanê. Êvara te bi xêr birayê. Êvar xêr ser çawa kakê qehreman. Çawanî bira? Çavê te maç kim tu çawa nî birakê min. Zor spas silav bo te û bo hemû hevalê te di lifeî de. Belê spas ser serê min. Hîvîdar im heger em gengeşê bikin piçekê wextî jî bide me. Ser serê min wext ji te re zehf e birayê min. Û em bi dilekî fira bidin û bistînin bi hev re. Û daxwaza lêborînê jî ji heval Dexîl dikim, silavê min jê re hene û me belkî te seba min gelek wext nedayê. Na birayê min ne seba te tenê jî ez naxwazim bibe fitne bi ên wek wan ku ew tim û daîm hevalê xwe derdixin ez naxwazim birayê min yekî nerînan bê na ez xwazim yekî ku bê qehreman ez nem nerîna te re me ez biratiyê ji te dixwazim ez jî wek te Kurdistanî me, ez jî wek te bi eslê xwe ve, bi koka xwe ve ezdayî me. Heger ne ezdayî jî bê, ser serê min, ser çavê min, lê em hemû rehê darkê ne û pîvazê mişarkê ne, koka me ezdayiyet e. Û em Kurdistanî ne û em fexr û şanaziyê pê dikin birayê min. Wek pirsê ku min jê kirîn, ez xwazim tu bersiva wan jî bidî birayê min. Zanî kekê Qehreman, Min duh bû jî ez bawer dikim duh bû ez hatim live te. Lifeê te gelek cara jî min dîtîne, min gelek cara jî xwastiye ez beşdariyê tê de bikim. Lê bi rastî jî min divêt wexta mirov beşdariyê di lifekî de diket, mirov mifayê şêk û dû wergirin. Yani em mifhekî bigeyîne yek û dû. Ne em ji herêk ji cem xwe weke xwe baxibitin. Vêga Îro roja biratî ye birayim. Îro roja biratî ye. Saet xweş. Îro roja biratî ye. Em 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 ji îro pê de ji vê deqê û pê de. Belê. Kêlîka roja biratî ye em ê fitneçiya çi fitneçiyê ku fitnê nabeyna me dikin em ê wan bisekinînin birayim. Bila bes dîsa jî Qebûl qebûl ne qebûl. Ne qebûl bi şertekî. Bi şert û mercê min, şert û mercê min her însanekî pê bidin bistînin, bîr û boçûnê wî çend cawaz bin jî hemû tişt bi rêzgirtin bi tikekê qerema. Saet xweş. Na na xem nakî. Rexna. Ez ewilî rexnê li te bigirim. Çi cara jî ez neka rexnê li te bigirim ez ez wan ne min ne min grûpê wan dîtiye û ne min lifeê wan jî dîtiye û naxwazim ê wisa bibînim jî yê bêrêziyê li kesane bikin. Ev yek. Ya duê Temam ser navê we ştexilin. Li ser navê we ştexilin mamosta. Bila ez bersiva birayê xwe bidim. Ser navê me biştexilin. Kerem. Her kesekî ser navê rêbazekê yan ser navê partiyekê biştexilitin, bêguman partî şik Yani hemû hewlê xwe detin. Yani ev tiştê tu pê jî bi rastiye ve demeke kurt de ve du roja ez pê hisiyam. Ez wekû take şextek. Yani nizam heta çi radey ew grûpe eve kar diketin eve ji mêje ye meheke du mehin ez wê nizanim. Ev ev pênc sal in şeş sal in vî tiştî dikin birayê min. Me devê xwe ji wan Ez nizanim. Belkî ew grûp belkî ew grûp girêdayî Partiya Demokratîk Kurdistanî jî bit belkî Eger girêdayî Partî Demokratî Kurdistanî bitin û ew bêrêziyê parta biket û bêexlaqiyê xelkekî biket, her şêweyekî ez wek endamekî partî dijî wî tiştî me û ne li gel im. Ev e yek. Ya duê bi sebaret te, ez rexnê çawa li te bigirim. Wexta ku ew tu zanî ew girêdayî Partî Demokratî Kurdistan in û ew bêrêziyê dikin, li te yan jî li partiya te yan jî çi çi bi rengî bû? Li Kurdatiyê bêrêzî bêrêztiyê li cangoriyê Kurdistanê dikin birayê min, bêrêziyê li şervanê Kurdistanê dikin, bêrêziyê heta sibe li min bikin jî ez jî ez karim bersiva wan li gora wan bidim lê wexta hat mesela cangoriya, wexta hat mesela şervana Ez ti cara xwe nayînim wî ew ê ku ez rabim xebera ji pêşmerga re bidim yan ji keçikê pêşmerga re bidim. Ev e sîh sala te bi xwe jî got ez û weke te ez û tu her du jî ev e mawê yek fetrê de em derveyî welatî dijîn. Bawer ke bawer ke heta îro roj gelek kesan birader heval dost endamê PKK ne nav PKK de kar kirîne me wekû hevalînî li gelek heye bi rengekî dûrî partiyê dûrî partiyatiyê dûrî siyasetê weke te jî çawa me hevalînî li gelek Vana vana vava biraderkî min Rêzan bavê Kurdo min avî navî bavê Mihemed e Kurdo ew cîranê min e bi şeref û nam bawer bike ji Xwedê ez niha saet sê sibehê telefonê bidimê ez bê were kuştin li devê deriyê min ez bawer nakim xwe bidê alî. Yanî îca ez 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 xwe jî min çend lifeê te dîtine kekê qehreman xwe di vî lifeê niha te ew de jî kirî. Yanî piçekê xelkek wê heyî hestê wan dişkêtin wextê tu xwe bi eneka jî ser ser serkirdê wan yan serokê partiya wan Endek tişta bîne ziman ne xweş e û ne şirîn e. Çimku çima? Eger ez îro niha bi eneka bêjim Apo hosa Apo hosa gelek însanê rêzdar. Bêjin. Bêjin, bêjin, bêjin. Mamosta, mamosta, mamosta. Bido bisîne te Ew kese bê rêz. Na, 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 na. Rihê min, rihê min, rihê min. Ji heqê min başîna. Wexta ku bêjin simbêlê, simbêlê serokê wa. Yan simbêlê Murad Qereylan. Yan Cemîl Bayiqê wa. Yan ji keçikê we yî şervan heşa dûrî Qendîlê, Qendîl bûye kerxana. Birayê min. Me ev hidûd, me ev sînor derbas nekirin, dinyayê de min derbas nekirin birayê min. Û ew destê xwe li sênga xwe din dibêjin rêbaz. Zanî ez niha dîsa dubare dikim. Ez hîvî dikim ke Tu çi ji wan re bêjê? Tu çi ji wan re Ez bêjê? kesê ez niha jî dubare dikim. Kesê ku her kesekî bi navê Partî Demokratî Kurdistan bêrêziyê li partekê diket, bêrêziyê li kesekî ketin, em bi hîç şêweyekî nelgelin. û em vî tiştî qebûl jî nakin heger eger me pê çêbit eger me pê çêbit ev e yek ya duyê ez bê rêzî li wan nakem çunku na em nayne xwe nayne wê rêzê yanî terbiyet Na na birayê min tu wan xaîn dibînê tu wan bêexlaq dibînê tu wan bênamûs dibînê tu wan cerdevan dibînê tu wan mî dibînê tu wan çi bînê ez dixwazim tu wan bi nav bikê birayê min ne bêexlaqî ya. Nexêr ez kesê wisa bêrêziyê biketin ez xwe ez wan nabînim nabînim li astê rêbaza me. Nabînim li astê xebata me. Nabînim li astê zanîn û û kurdperweriya me, welatparêziya me. Ez vî tiştî qet nelgel her kesekî. Filîs can tu bi xêr hatiya. Partiya Demokratî Kurdistan de kar biketin û bê rêziyê li xelkekî biket hemû şêwa merfoze û neqebûl e. Neqebûl e. Ev e yek. Ya dî jî bes ez vê ser bisekinim wekû heval egel bîra te bit kekê Qehreman li demekî gelekî Şimêje jî ez û tu li hev re rûniştin jî wî demî jî min gote te kekê Qehreman her rexneke tu bikî ya ciyê xwe de bitin her kesekî î zana bit î siyasî bitin dê rêzê bitir li te giritin çunku tu bi rêz girtin wî tiştî tîne ziman. Gelek tiştekî ciya î î rewa ye heqê te ye mafê te ye bes bawer bike wî demî jî min gote te belkî axivina min bîra te bit. Min got bê rêzî Bîra min e. Belê? Bîra min e belê belê. Saet xweş. Min gote te kekê qehreman. Bêrêzî hîç mifayekî nagehîn te însanî. Û însanê rêzdar bit vê gal gel birayê hevalê me yê PKK ez dikarim heta sibê jî em bidin û bistînin bi rêzgirtin biratî em mifayîşê ku du wergirin. Em kêmasiyetê ku du bi rêzgirtin bînîne ziman. Îro îro qonaxa taybet ya başûr ya ya rojava ya ev ev her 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 sê taybet du parçe me Kurdistanê Rojava yanî û başûr ev e yanî qonaxeke geleke ya sixte tê re derbas bin zanî em pêwîstî rêzgirtinê ne em pêwîstîn em bidin û bistînin hev re cara dijî çoyî min gote te gelek gelek derfet çêdibin gelek derfet kekê qereman de gelek derfet çêdibin mamosta Mamosta mesele ne ez û tu ne rihê min mesele rexnek min ji we heye. Rexnek min ji we heye. Yanî însan carna dibêje bê birayê qehreman di her malkê de tuwaletek heye. Baş e ez vê birayê min wê tuwaleta xwe paqij kin. Birayê min ev rexne ez we dikim. Ez nehatime ez bêjim ma gelo ez anim. Ez anim dijminê me me dikenê. Ez anim dijminê me çavê wan mekê. Ez vê qatişa birayê min ez rihê min o. Ez ez çavê te maç dikim. Birayê Qeys. Kêfa min gelkî şer tê lê ez ne êv ez ne êvan şîreta me kezeba bin. Hat min rexne kir we kir. Min rexne kir biratî. Xwedê tu jî tişta bêjî. Tu jî bê rêziya piçekê yanî sermede. Yek vîdeoya min yek vîdeoya min bîne got behsa simbêlê Birêz Serok Mesûd Barzanî kiribin yan mi mi bêrêziya herî pîsa bêexlaqî li keçikê pêşmerga kiribin, go min bêrêzî li pêşmergê Kurdistanê kiribin go min gotibi ez ê haw ha bi şerefa pêşmerga bikim heşa. Heşa. Birayê min go yekî go heşa. Birayê min yek vîdeoya min bîne go qehreman ev şexalî gotibê. Rast a. Xwedê min go pêşmerga Barzan. Rast e min go pêşmerga tirsonek derketin. Pêşmerga şerefa Şingalê hiştin. Kerkûk hiştin. Ez va qat tişta bêjim. Ev ne ev ne xeber in bira ev xeber in. Wan pêşmerga re çi dibêjî ê ê ê di malê de sê û çar jî bûne qurbanî dîsa her dîsa bo axa xwe, welatê xwe, xelkê xwe. Rast e. Ev jî xebera te ye. Li ser serê min, ser çavê min. Ser serê min, ser çavê min. Xelkê Duhokê, xelkê Zaxoyê. Baş e, tu çi ji wan kesan re bêje birayê min ez ê bersiva te biçûkanî vî tiştî kinasî. Tu çi ji wan pêşmerga re bêjî, ew pêşmergê ku vê ca xwîna van pêşmerga ziwa hiştin û baz dan. Pêşmergê ez bi xwe wekû şexs Bi navê pêşmerge. Ez bi xwe wekû şexs ez nabêjim yanî weke noka kek Edrîsî na ziman hemû rêxistina de hemû parta de hemû hemû leşkera de yanî zerermendî tê de hene xirab tê de hene tirsînok hene ev hemû bêguman tê de heye. Niha niha rihê min rihê min niha yekî xayîn di nav partiya Berzanî de Berzaniyê qebûl bikî wî xayînî di nav xwe de hene. Ku pê bizanin. Yekî bêexlaq. Yek pê zanibin. Yekî bêexlaq ê qebûl bikin ya na? Yekî gorê destê xwe li sênga xwe xê. û behsa jina xelkê û şerefa xelkê û namûsa serokekî namûsa serokekî bike behsa namûsa şervana bike hûn ê qebûl bikin ya na? Nexêr, nexêr em qebûl nakin. Tu ji van re çi bêje? Tu bêje bênamûs in yan bêexlaq in yan jî belê wela rêbaza me ne? Kakê Qehreman, ew kesî. Xwe ne divîya lî wî alî rihê min. Ez wê ji te re bêjim. Ez na ne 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 vîya lî ne vîya lî wî alî. Her kesek ji PKK'ê be jî û ji Partî Demokratî be û ji her partiyeke dî be bêrêziyê li xelkê bike ew însanekî bêrêz e ew bêrêziyê li xwe dike. Ew bêrêziyê li xwe dike. Birayê min, Temsîla çi qurbana çavê te keng kengî yekî PKK derket destê xwe li sênga xwe da got ez însankî PKK me Apoçî ma. Te fêm kir? Apoçî ma û te dît ku gozê ha û ha bi jina filan serokê kurd bikim, birayê min heger pkk wî di heddê wî de nesekinîne heqê te heye tu çi bikî. Xwedê Qehreman, eve 30 sala me têkilî pevrayî. Gelek cara, gelek cara kesan endam ha kadirin êd êd pkk bûyne, rêxistina pkk bûyne, gelek carî zanîbûyne em endamê Partî Demokratî Kurdistan bûne, hêriş kirîne ser me û hewl dayne bêrêziyê bikin. Bi rastî jî bes me Wejî me bira bira min ez nehatime ez nehatime van tişta bişta li rihê min werê nakokiya û werê bêrêziya li hemberî wan we jî kiriye ev ev wexta got partîk partîk bi partîkê re bikeve bişkilakê bikeve ewkê birayê min ev tişkî dine lê wexta got hinî hinî sêwelekê şar'a got rojkê Xîreta Berzanî jî nekişandina û nikarîbûn mala xwe jî biparêzin, niha baz dane li va dera xwe kirine rêbaz û cambaz li ser Facebooka. Birayê min ez ji wan diştexilm. Em naxwazin em ji mijarê xwe derkevin em bikevin tiştî de. Birayê min, min ji ber wilo min gota xwe bi vî alî wî alî de neda. Ev insan mehsûb in li ser we ne mehsûb in li ser we. Ne mehsûb in weke ev ne kekê Kazim jî yazî dike bêguman eyn wisa ye. Kekê Kazim jî yazî dike berê kekê kekê Kazim eger serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistan her ciyekî bizanitin rêxistina wê yan jî Xêratê birakê yan jî grûpekî wê bêrêziyê li xelkê diketin bêguman dê li dijî vî tiştî sekinitin û beyannamekê jî dê derêxitin û qebûl naketin. Lê ev tişte hemû jî diviya palge bêne bêne nîşankirin, bê vê navêt wan bêne danan, vê grûpê wan bête destnîşankirin û ewî çaxî heger beyanname nederkeftin, heger heger dijî wan kesa dernekeftin heqê mafê we heye. Em jî Niha îro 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 îdariya îdara xweser, rêvebiriya xweser beyanek derêxist got însanê Însanî li ser Facebooka yan van tewasilê îctîmaî rabê bi navê pkk biştexilê û xebera ji xelkê re bidê em ji wî însanî qebûl nakin û ew ne mehsûb e li ser me. Ê li hemberî wî derkevin. Ez xwazim ê wek te jî li hemberî van kesa derkevin, dilê xwe bikin çavê wan, bê û ne rêbaza Berzanî ne û ne hatine teşwîhê bikin rêbaza Berzanî û rêbaza Berzanî bilewtînin û te'dêriyê digihînin rêbaza Berzanî. Em ji we qebûl nakin Keke Qehreman, her tiştekî te bi dokument, pelge bo birayê xwe bişîne û em sozê jî dine te her însanekî em bizanên ku rast e, bê rêzî kiriye, bê hirmetî li kesekî kiriye, bê wijdanî li derheqê wê partiyê yan wî wî kesê de axiviye, bi zûtirîn wext jî beyanname jî derdikevitin. Te zanî ev e yek. Lê dîsa jî ez tîkrar dikim. Bêje birayim bêje. Dîsa jî Ya أخي هذا الكلام إنساني يشتمون باسم البرزاني ويهتمون الأعراض باسم نهج البرزاني سؤال أن كنت ترى بأن هؤلاء لا يمثلون النهج ولا يشتم من لا يمثلون النهج كذا لا يمثلون النهج وأنتم الذين تمثلون النهج ساكتون عنهم ولا تنشرون بيانات بسبب سكوتكم أصبح كل البسات يشتمون باسم البرزاني شوف. أعطيني بس واحد يمثل نهج ولا يشتم الناس براكي من فرهاد كردي فرهاد مسلم فرهاد كردي فرهاد مسلم Kerem ke birayê min bersiva vî camêrî bide. Ev camêr jî vî tiştî bêje. Ez bersivayî bidem. Dîsa jî ez tîkrar dikim her kesekî ku em bizanin li her ciyekî bitin bi navê Partî Demokratî Kurdistan bê rêziyê li xelkekî biketin bêguman ye merfûz e û ne meqbûl e û ew kese temsîla Partî Demokratî Kurdistan naketin. Ev e yek. Ya duyê ew kesê dijî me jî vî tiştî bikin bila ew baş bizanin me jî haj vî tiştî heye em jî daxwazê li partiyê wan bikin ew jî Ha. Ew jî ew jî rêzê li xwe bigirin em karin vê bêjin ne li me. Saeta te xweş. Çima te hej çima te hej wan kesa haya êgo li ser we biştexlin çima te tu bêje min vîdeok min layfik ji wan kesa nedîtiye bi ên û ev tişt kirine birayê min. Te li vê derê Wallah min baweriya min wallah nayê birayê min. Baweriya min wallah nayê. Tu zanî insan Xudayê mezin. Xudayê mezin. Birayê min. Birayê min. Birayê min qurbana çavê te rihê min. Birayê Qeys hekem biratîkê di nava hevdu de deynin û biratî kurdewarî ava bikin û em nehêlin bi kêmasî çi di nava partiya û nakokiya siyaseta partiya de çêbe ev mişkila wan a. Lê bi kêmasî li ser van malperê civakî ku ev bêexlaqî û bêhurmetî çênebin birayê min. Em xwazin redek fi'la qewîn tu wek însankî Berzanî ji Partî Demokratî Kurdistan endam ki ji endamê Berzanî tu redek qewîn bidê wan. Baş e kekê Qehreman. Em ferz kin îro ez an kekê Edrîs an çend biraderê dî nehatin digel te li beşdar nebûn vî life'î. Yanî te daxwazeke daxwazek nedikir tu bêjî Gelî hevala berî em em dixwazin bersiva van mirova bête danan ka û kesên ên girêdayî partiyê ev e bi navê we taxivin ev e bi vî rengî bi vî rengî bi rastî bi ez duhî pê hisiya me duh ez vî tiştî hisiya me û ez sozê jî dime te. Birayê Qeys Xwedê Birayê Qeys Birayê Qeys Birayê Qeys Min gelek vîdyo min neqd li Berzanî kirin rojkê jî tu nehatî te nego qehreman Êzîdî derdê te çiye tu vê neqdê kî rihê min te negot min çima sebeb çiya Kekê qehreman. Qurbana çav te gelek cara min layf û vîdyo ser van kesa çê kirin û min Berzanî te heman di van kesa û ez û te hevalê hevî Facebookê ne û te dîtin. Telefona min jî cem te heye, çima te telefonik neda birayê qehreman, ez endamik ji endamên Partî Demokratî Kurdistan im derdê te çi ye? Kaş min bêje bê me ev kes kî ne? Qehreman, ez bêjme birayê xwe, layfê te gelek cara jî hindek tişt ne ciyê xwe de ne, ez niha jî bêjme birayê xwe, weke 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 heval, weke birader. Yanî gelek rexnê te weke min gotiye birayê xwe, mirov nikaritin hindek tişta ne bi min û te ve girêdayî ye, em dûr nekevin şêk. Erê. Yani min wexte gote te kekê qehreman. Telefona ji mirdin bê reqem xwazin dîsa layfê qut bikin birayê min. Evê ku telefon dê zê dikim telefonê nedin. Dengê min tê dem cem te kekê qehreman. Dengê te tê min zem ne dengê me jî çê camê re hene. Deng heye gel ya vala. Kekê Dengê me tê we gelî bira. Deng tê we birayê min hêvî kim hûn binivîsin ji me re. يلزم بيان من الحزب الديمقراطي والا السكوت يعني الموافقه ضمنا. حميد احمد ايه في صوت. تمام. Kekê Xelîl Xelef ez karim bersiva te bidim lê mijara vî camerî ne ew e zanî mijara wî ser grûpê grûpeke bi navê Rêbaza Barzanî we li Rojava ye bawer dikim ma ne kekê qehreman. Belê belê. Xwe ew xwe dikin rêbaza Barzanî. Ew xwe dikin rêbaza. Ew xwe dikin êce ere ev çend e jî em jî em jî dengê xwe li gel dengê te derdixin kekê qehreman daxwazê ji Partî Demokratî Kurdistan dikîn eger ev grûpe girêdayî Partî Demokratî Kurdistan û bê rêziyê li xelkekî dikete, bêyî bêyî bê hirmetiyê li xelkekî dikete, em jî her dîsa jî daxwazê li Partî Demokratî Kurdistan dikin ku heger ev e rast bit û girêdayî Partî Demokratî Kurdistan bitin, bêne ladan Partî Demokratî Kurdistan we ji wî karî bêne êxistin, çunku ev e ne peyrew programê me ye, ev e ne rêbazeke me ye, Em di qonaxeke geleke sixte û dijwar de ne, em pêwîstî aştiyê ne, em pêwîstî biratiyê ne, em pêwîstî dostaniyê ne, em pêwîstiyê rexnê lê ku dû bikeyn bi rêzgirtin, bi biratî û em jê ku dû fam bikeyn û em mifayê jê ku dû werkeyn. Her çende jî daxwaza min ji kekê min ê hêja kekê qehreman e. Tu însanekî aktîf î di lifê xwe de, rexnê te bila bi rêzgirtin bin, pêşniyarê te bila bi rêzgirtin bin, ez û tu gulê te yek darê ne, Em baş ji birîna xwe zanîn birîna me çi ye. Em pêwîstîn em xwe neyne rêza kesanên bêrêziyê dikin, bêhurmetê dikin û xirabkirin gelek sanayiyekekê qehreman avakirin zehmet e. Her kes dikarit xirabkirinê biket. Xirabkirin merema min ew e her kes dikarit xebera bêjit, her kes dikaritin bêrêziyê biket, her kes dikarit bêhurmetiyê biket. Lê kes saeta wî xweş ew kesê karibit ava ketin. Derfetê bide danûstandinê û destê biratiyê û destê aştiyê û rêzgirtinê û hermetê. Dubare jî her kesekî bi navê Partî Demokratî Kurdistan bêrêziyê li xelkekî diketin, bey beramberek beramberî wan tiştek nehat bite kirin, merfûz e û ne meqbûl e û temsîla Partî Demokratî Kurdistan. Gotinek gotin kê birayê min berî got herê. Rihê min. Tu van kesa çi dibînê bêgo vê bêrêziyê dikin? Tu wan bêexlaq dibînî yan ne bêexlaq dibînî? Bêguman her însanekî bêrêziyê diket bêrêziyê li xwe diketin. Keke Tahir. Yanî bêexlaq a. Bêguman her kesekî bêexlaqiyê beramberî kesekî biketin ew jî bêexlaq e. Neka ez û tu em hevalê kin, bîr û boçonêt min û te cawaz in jê ku du. Eger ez bêrêziyê li te bikem, Ez dê mana wê çi ye? Însanê fam ket, însanê rewşenbîr bit, însanê bi exlaq bitin, ew ne hewce bersiva min bidetin. Ev na birayê min, ev ne rewşenbîr in. Ev ne rewşenbîr in goyê gotê fê bikin. Divê te bi herfil wahid bê Xelas. Tu heqê te ye, heqê te ye tu daxwazê ji rêya xwe re, rêya kesanên ku li gel te diguncin bêjî ev e temsîla we dikin, em dawet dikin zûtirîn wext bersiva me bête danan, me nexte bin zixtekî ku em jî bi rengekî dî xeber bidin. Yanî ne hema mirov rabitin û hêrişê jî bikete ser partiyekê. Ma îro min wir duyî jî gote te. Babê te ez bêjim babê te emrê Xwedê kiriye nekê qeqe qereman. Na na şikir ji Xwedê bavê me wek beran kiye birayê min Xwedê nekir. Çima hezar salî bitin. Me Kalkê me emrê Xwedê kiriye bapîrê me. Kalkê te. Ege hez rehme rehmê Xwedê lê bin hezar cara. Kekê qehreman ma heger niha her bêşte te birê kurê min lawê min layfî çêneke û tu ew bêjit û nebêjit tu her jiya xwe bikî. Te got erê. Ha? Birê min, evel vê derê ew dikaritin destê xweş te bişot, ew karit xweş te berî bikit, ew karitin xweş te dûr biketin, ew karitin diyar ketin, ew ne bîr û boçonê te re ye. Eve ew vê dikaritin. Ew partî jî Partî Demokratî Kurdistan dikaritin beyannamekê derêxit. Heger ev însana bêrêziyê bi navê wê dikin, bêguman her kesekî ser ser layfa El el torê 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 komelatiyê weke Facebook weke WhatsApp weke çi be jî bêrêziyê li xelkekî bike ev e merfûz e û temsîla me naket kekê min. Temsîla me naket. Bina xwe navê xwe kiribine grûpê Rêbaza Barzanî, navê xwe kiribine Barzanî bi xwe. Ev e ne exlaqê Barzaniya ye ku werin bêrêziyê li xelkekî bikin. Ew dikarin beramberî wan bersivê bidin, ew dikarin gengeşeke siyasî li gel bikin, ew dikarin danûstandinê lêk bikin. Ema bên xebera û pîsiyê bêjin, ez bawer dikim ev e ne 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 exlaqê her însanekî rewşenbîr bitin û siyasetmendar bin. Gelek gelek spas mamosta Qeys Heyder. Çavê te maç. Endam kijendamê Partî Demokratî Kurdistan Başûrê Kurdistanê. Serkeftin ji te re. Ser çavê min. Ji bo nawe jî serketin birayê min oxir bê ser çavê.